Ji derekî ji rêveberiya welatê Amerîka tekezî li ser wêyekê kir ku rawêjkarê Ewlehiya Netewî ya Amerîka G. Bolton û sekreterê Encûmena Ewlehiya Rûsyê Nîkolay Patrûşîv wê heftiya bê rêkeftinên rawestandina çekdariyê û kêmkirina rola Îranê li Sûriyê gengeşe bikin. Li gor Ajansa Sputnik ya Rûsyê ku axaftin li ser rêkeftineke nû heye derbarî kêmkirina çekên stratejîk yên êrîşker mîna Stat-3 û peymana girêdayî bijnavbirina mûşekên demkurt û navend. Her du serokên welatên Rûsya û Amerîka di civîna xwe ya lotkeya Helsinkî negihiştin rêkeftinê derbarî wan rêkeftinan û amaje kir ku ew du serok rêkeftine li ser derketina hêzên Îranê ji Sûriyê ku Rûsyê wêyekê bi erkekî giran dibîne. Beriya niha jî berdevkê bi navê Serokatiya Rûsyê Dmitry Peskov nûçeyên derbarî amadekarî ji bo rêkeftinekê di navbera her du serokên Rûsya û Amerîka derbarî derketina hêzên Îranê ji Sûriyê nerast kir. Ev yektêkirin hevdemî têkçûna pêwendiyên Amerîka bi her yek ji welatên hevpeymanên Rûsyê re derbarî dûseya Sûriyê ew jî Tirkiye û Îranê ne. Şêrîn Kîlo